Bazarê Sîka Tarî li Zaxo ku beriya zêdetirî 200 salan ev bazar hebûye. Lê vê dawiyê bazar ji kar kev bû, bi tenê wekû kavilek hate dîtin. Ji aliyê Îdara Serbixwe ya Zaxo ve ev bazare hate avakirin û şêwazê kevn û sirincrakêş. Zêdetirî 10 dikanan li bazarê kevnê Zaxo li ser jinan hatine dabeşkirin, da ku karên destî û folklorî tê de encam den û her jinek bi goreyî şiyanên xwe berhemê xwe nimayîş biket. Babê min, dayika min, bine mala me gele piştevanê min in. Heta wel min kir gele cara ez bim ser karê rînê xwe gote min siheta te xweş. Xas bo vê sîkê ev sîke gelek yo baweriya xêzanî xas xêzanî. Ev sîka tarî ne. Li bazarê karê destî ku li vêrê çendîn dikan bi xaniman hatine dan, bêjin ki çû jin tê de kar dike. Li vêrê em şûlê destî cûracûr, şûlên bi xwe cûracûr yanî eksesuarat û gul û sox hesab mewsim jî têne gorîn û hesab teleb tablo ev tişte têne çêkirin ka wan çi divêtin em çêbikin. Dem em têne vê rêziya afireta rastî tiştekê yanî tiştekê gelek ca me peyda dibitin. Hindek tişta tu çiyê me şem kitin gel zelamî biha kitin. Bes afiret me şete danûstandinê bikitin û tiştê xwe bêştê û bikiritin û. Bazar pîşeyiyên kevn û nî bi xwe vedigirîtin, her wesa karên cûrewcûr. Lewma hunermendekê Zaxo cihekê muzîkê li bazarê tarî vekiriye. Piştî ez hatîm vêrê jî yanî ev e çendîn roj e em hatîne vêrê yanî xelk gelek qesta me dikitin. Ev ev sîke gelek heyfxweş e. Meselen ez li vêrê û ev cihe me li vêrê vekirî. Belê. Dan emrên vî bajarî gelek yadgarî digel bazarê kevnê Zaxo hene. Her wesa ew rojane hat û çûyê li vî bazarî dikin da ku yadgariyên berê li bîra wan bin. Dê gelek heyvan bidêt bes hesren min did ka zelamet berê ka rewşa berê. Ez sala 51ê pola yekê seretayî bîm min dev bavê xwe şû kir vêrê bavê min beqal bi vê sîkê da. Ez yek yek minasib kir. Wextê em dihatin vêrê jî Şûre pê ve sindoqê strana hebîn dengê koyîsa xwe lê didan. Bazarê Kevnê Zaxo li sala 2022 ê de ji aliyê Îdareya Serbexwe ya Zaxo ve dest bi avadankirina wê kir û û li vê dawiyê hat temamkirin. Berê de gelek ji pêkhatên devera Zaxo dukandar bûn li vî bazarî, mîna Kiristiyan û Bisilman û Cuhiyan. Lewma zorbey hawlatiyên vê deverê yadgarî digel bazarê kevn hene. Kawa Umer Dengê Emrîka, Îdareya Serbexwe ya Zaxo.